Navê min Mustafa, paşnavê min Yıldız. Ez ê çîroka Stî û Mîrzaş ji we re bêjim. Rojek ji rojan xweşk û birayek hebû. Navê xweşkê Stî û navê bira jî Mîrze bû. Stî û Mîrze pir ji hev hez dikirin. Dê û bavê wan mirî bû û ev her du jî li cem jin apa xwe diman. Lê belê jin apa wan qet jî ji wan hez nedikir. Roj bûn meh bûn sal. Her du zarok rojeke li ser kaniyê tevî hevalên xwe dilêstin. Li kêleka kaniyê golek piçûk jî hebû. Zarokên li dora golê didan pey hev û digotin: Navê min li navê te, kumê min li serê te, baz de ez bidim pey te. Wexta ku wisa ji xwe re dilêstin, jin ab jî di pencerê de li wan temaşe dikir û pir aciz bû. Jin abê bi sihêra dizanibû. Sihêra xwe avê ser zarokan. Lawkê reben kir berxik û keçika dela jî kir masî. Masiya piçûk di avê de soberî dikir û berxika xemgîn jî tim li wan deran digeriya. Tiştekî nedixwarin. Qet devê xwe neda giyayê hêşîn. Demek dirêj wisa derbas bû. Rojek ji rojan mêvanê malê hatin. Jin apa xerab di dilê xwe de got ev ferset e û bang li zilamê xwe kir û got: Here berxika di hewşê de bîne şer jê bike ku ez şîvê ji mêvana re çêkim. Zilamê jinikê diçi berxikê digire û tîne ku şer jê bike. Berxik qet dengê xwe nake. Li benda qedera xwe dimîne. Mêrî kêra xwe derdixe û tûj dike ku serê berxikê jêke. Dibîne ku masiyek bi ser golê ketiye û lê dinêre. Hingî berxika piçûk bi ziman dikeve û dibêje: Xwişka min di binê gola kûr de ye. Êşa dilê min pir zêde ye. Apê min wê kezeba min bişewtîne. Kêra xwe derxistiye û tûj dike. Ji nişka ev masiya biçûk jî bi ziman dikeve û ev jî dest bi stranek zîz dike. Birayê min li hewşê diçêre. Êşa dilê min pir zêde ye. Binê vê golê êşa min hil nagire. Apê wan dibîne ku berxik û masî wek mirovan dipeyivin. Hingî fêm dike ku jin apa wan sihêr li wan kiriye û ji berxikê re dibêje: Netirse, ez serê te jê nakim. Diçi bizinek din tîne û şer jê dike. Berxikê û masî dibe cem pîrejinek qenc. Mêrek hemû tiştî yeko ji jina pîr re dibêje. Di navê jî ev jina pîr jî dêşîra keçika piçûk e. Fehm dike ku ev karê jin apê ye. Berxikê û masî dibe cem jinek zane. Jinika zane jî sihêrê ji ser wan radike û wan her dika ew her du dibin însan. Pêra ew jinika zane bi van zaroka re wana bi xwe re dibe mala xwe ya mala xwe nav daristanê û heta bi hev re kêfxweş dijîn. Ev çîroka me jî li vir qediye. Spas.